إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Ta'tîleka bi sileyê rehm va bi bereket be. Gelî Musulmanan, dînê ezîzê Îslamê ji me dawe dike jiyanek wer bijîn ku hikmeta afirinîşa xwe û armanca hebûna xwe ji bîr nekin. Çawa ayeta ve huwe me'akum eynema kuntum, hûn li ku dibin bibin Xwedê bi we re ye, li me ferman dike bi hesasiyet û şiûra ku em her dem li hizûra Xweda ne tevbigerin. Gelî Musulmanan, yek ji wan mijarê ku Îslam dixwaze jê re hesasiyet were nîşandanê, jiyana kar û xebatê û ya bêhnvedanê ye. Bi angorî dînê me çawa xebat girîng e, her wiha îstîrahet jî ew hinde girîng e. Xwedê Teala bona bala me bikişîne ser vê heqîqetê ewha difermê, Me şev bona vêsê gerand cil, nava rojê jî gerand dema debarê, çaxê kar û xebatê. Aloma. Kesê misilman hewciyetiya wî bi vêsa laş û zêhnê jî heye, bi paqijiya rih û can jî heye, bi famîla xwe re wextek rind derbas bike jî hewcetiya wî pê heye. Lê gotî ji bîr mekin ku kesê misilman xebata wî, bêhnvedana wî, vêsa wî, kêf û şahiya wî jî gotî di çarçova helal û exlaqî de be. Misilman dema vêsa xwe distîne dîsan gotî wexta xwe zayî neke. Hesasiyeta bendetiyê û pirsyariyê xwe timî hay jê hebe. Ayetê ku min serê xutbê de xwendin, tê de Xwedayê jorîn ji vê rastiyê ewha xeber dide, Fe îza feragte fenseb we îla rabbîke fergeb. De îcar gava tu ji karkî vala bûyî, desta xwe bide ber karkî din û berê xwe bes bi Xwedayê xwe de bike. Gelî misilmanan! Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de gava qala salixê îmandaran dike ewha difermê, Bawermend her serfiraz in, ew ê ku nav nimêja xwe de bi aram in, ew ê ku ji karê bêkêr û ji gotinê berredayî dûr in. Ev agahdariya îlahî dixe bîra me wek ku jiyana xwe bona dinya û axireta xwe gotî bi şol û karên bi fayde re derbas kin. Mixabin îro hin rêxistinên yanî organîzasyonên tetîlan hene tew guh nadin hukmê Xweda. Ji hesasiyeta helal û heramê yekcar dûr in. Di nav luks û îsrafê de ne. Arezûyê nefsanî de ji heddê xwe derketine. Hişmendiyeka tetîla tetîlê ya wer cihê wî di dînê me de tune. Esasen tetîl gotî nebe dema teralî û xefletê, belku tetîl lazim e bête gerandinê firsendek çak bona bîhnvedanê û bona meşxûliyetên bi fayde. Bibe wesîle bona ger û seyranek wer ku li ser quwet û qudreta Xwedê bifekirin, bi çavê îbretê û hîkmetê li kaînatê temaşe kin. Tetîlek bi vê hişmendiyê va ne bes dibe vêsa dil û can, belku dibe perwerdehî û îbadet jî. Gelî misilmanan, tetîl firsendkî zêrîn e bona xweşikayiyên dîrokî û siruştiyên war û welatê bavkalan bi zarê xwe bidin naskirin. Tetîl derfetek baş e bona duayê dê û bavan bistînin, bona herin seredana nas û dostan, wesîlekî ye bona şahiya dê û bavê çavê wan li rêya zarê wan û neviyê wan in. Îro gelek dê û bav hene çavê wan li rêya zarûyê wan in. Gelek kal û pîr hene çav li rêya nevî û nevîçirkê wan in. Piştî taeta ji Xwedê re wezîfa tewrî girîng a kesê misilman ew e ji dê û bavê xwe re xizmet bike, pêdiviyê wan ên madî û manewî dabîn bike, wan bi tena serê xwe li cî nehêle, ber dilê wan bide. Belê, agahdariya qasidê Xweda li ser vê yekê gayet zelal e. Riza Xwedê jî bi riza dê û bavê re ye, xişm û xezeba Xwedê jî bi hêrsa dê û bavê re ye. Gelî misilmanan, demê tetîlan firsend in bona zar û hêla dîn û ayînê xwe de, hêla têkiliyên civakî de, hêla xurtkirina eqrebatî û sileyê rehim de pê perwerde bin, pêş de herin. Qasidê Xweda difermê, Kesê bixwaze rizqê wî zêde be, em emrê wî bi bereket be, bera miqateyê merivê xwe be. Wekî wer demê tetîlan de herin seredana dê û bavê xwe û li meriyên xwe bipirsin. Pirsyariyê xwe yên şer'î û exlaqî û civakî piştguh mekin. Tatîlên xwe negerînin demên ku tê de bendetiya Xwedê ji bîr bi dikin û derî li gunehkariyê vedikin. Dawiya gotina me bera hedîsa hanê ku min serê xutbê de xwend ew be, Du nîmet hene xelk qedrê wan nizanin, tenduristî yanê sihetxweşî û destwelatî. Ela inne ehsenel kelami we ebleğen nizam kelamullahil melikil ezîzil ellam kema qalallahu tebareke we teala fil kelam we iza quri'el Qur'anu festemi'u lehu we ensitu leallekum turhamun we qalen nebiyyu sallallahu aleyhi we sellem ettaibu minez-zenbi kemen la zenbe leh estagfirullahel azîme we etûbu ileyh we es'eluhu lî we lekumut tewfîq.